Bihince de ku pişkiriya peki ki u cemaata Fethullah Gülen kırını li Türkiye'yi seyisi du hafte komele bibiryara wezarata navxoyi hatın girtin. Çilo hafte van komeleyan la amedene u bihince de ku pişkiridane peki ki hatine girtin. Dınava komeleyin ku hatine girtin de komeleye rojava, komeleye niviskaren kurt, komeleye oldaren kurt u komeleye koçberanji hene. Tü tekliye komeleye ame u pekeki anji rekhstin ekedin tüneye. Di sal nodî de 3000 gundên Kurdan jaliye dewletê ve hatin xirakirin. Bi hezaran Kurd koçberê metropolên Tirkan bûn. Hemû kar û xebatê me li ser koçberî û xizaniya Kurdan e. Me li ser koçberiyê rapirsîn dikir, raporê amade dikir. Lê niha hemû kar û xebatên me jaliye dewletê ve hatin rawestandin. Komeleya nivîskarên Kurd jî di sala 2004an de hatibû ava kirin. Li Amedê nêzîkî 200 endamên komeleyî hene. Lê polîsan 4 roj berê deriyê vê komeleyê jî mor kirin. Yani tiştê ku komeleya nivîskarên kiriye heta niha pêşvebirin xurtkirin û pêşvebirina çand û edebiyata kurdî ye. Mesela ne ev ku em bêjin bi pekekere bi kecekere têkiliyên xwe hene. Mesela ev ku muxalîf e, em bang li pena navnetewî jî dikin, yani baweyê nivîskî jî me ragihand jûwan re. Em dixwazin vêyekê şermezar bikin, dewletên Ewropayê û dewletên cîhanê vêyekê qebûl nekin. Li gorî biryara Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê seyisi du hefte komele ji bo sê mehan hatine girtin. Rêveberên komeleyan ên ku li Amedê kar û barên xwe dimeşînin, niha amadekarî dikin ku serî li dadgeha mafê mirovan a Ewropayê bidin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.